Guhdarên hêja ev dem û hemû demê we xweş bin. Carek din em bi hev dû re ne jiyan nama min. Ev xeleka duyem e. Ez ê dîsa ji civata bavê xwe dest pê bikim û ji we re behs bikim tiştê min diyê tiştê min bihîstî ji we re bêjim. Civata bavê min Piranî zivistanî hebû. Avîna jî hebû yanî li ser dikê bû, li ber xanî bû, li ber li salonê bû lê ne ewqas civat ji ber ku xelk û alem kar û xebatê wan hebûn û şevên avîna kin bûn. Lê zivistana kar û emil zêde tune bû. Îca musîka hema karê xwe dikirin, pezê xwe êm dikirin, dixistin gova û nanê xwe dixwarin û digo yalla merin civata apê Silo. Bavê min ne dewlemendê gund bû wek min serî de jî gotibû. Xizan bû, yextiyar bû. Maqûlê gund hebûn, dewlemendên gund hebûn. Lê civata bavê min xweşiya wan diçû, stran digotin, serpêhatî digotin, meselê binî helal ya ji wan re digotin, serpêhatiyê xwe ji wan re digotin. Kêf û henek û laqirdî carna heta çarê sibê berdewam bû û ez jî wer li wir bûm. Ji hemû zilam bûn, zilamê mezin bûn, ê navsere bûn. Hinka cana ji min got kuro rabe rakeve lawo ma tu çi li ber devê me yê. Bavê min digot na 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 dev jê berdin. Ew dikere wê rokê bifiroşe. Ew peyva wî gelek car bi kar tanî. Îca kî hebû kî tune bû. Yanî vanê bi daîm. Mesela apê diya me Hecî Xeno, Hemed Elî, Hecî Eshed bi şev nedihat ew bi ro dihat. Zarê mala Cebo dihatin serê gund wî alî. Zarê mala Elo dihatin mesela Şêxê Hisênê Qero ji mir vê dawê got got hima me karê xwe diqedan û got me digot niguno bi qurban. Me nedigot baran e, bay e, got serê gund em me lê dixist em dihatin civata bavê te. Got bavê min digot dîsa hûn ê herin ku? Got me digot me herin cem mala apê Silo. Got law apê Silo nan jî tune bixwe. Hûn çi dawê lê dikin? Got me digot bavo em ne ji bo nan diçin em ji xwe re aqil jê digirin aqil. Ê got bavê min ca Hinkî dixeyî digot kuro ma xem bê aqil in. Digot na baba ma tu hûn tişkî ji me re nabêjin. Ê wî ew ji me re dibêje, ew strana dibêje, çîroka dibêje. Kêfa me tê. Ê hemê gulê dihat, Hisênê Welîko, Rehîmo, Çeçan û Birahîmê Çixirî ew jî apê Hisênê Welîko bû. Kî dihat û kî nedihat yanî. Ez jî wer bi wê civatê re dimeşiyam. Îca carna diman heya çarê sibê. Yeko yeko diçûn ê xewa wan dihat. Yeko yeko diçûn xalê min Xeno wê çayê hîn neçûbû hecê dima Heta dawiyê. Agirê sobê min ji wan re derdixist xist nav dixist manqilê, manqil datanî orta wan û ez li ber wan rûdiniştim. Ew agir jî heta heba xalê min Hecî Xano nediçû. Îca xewa wî dihat. Bo xewa wî zora wî nebe digo ela Silo kawê qutiya te lo, serê wî ji wan berde. Bavê min jî xwetî digot aş derdixist destê wî, digot de yekê ji mir jî bipêçe. Ev her du tiliyê bavê min avana awanî rast nedibûn. Zehmet bû jêr cixarê bipêçe. Wek bavê min jê re dibû firset digot de yekê ji min re jî bipêçe. Cixara dawî vedixwarin, xalê min radibû diçû. Îca bavê min ji min re digot, Ev xalê te agirkuj e, agirkuj. Heya agir hebe naçe. Ji xwe mala xalê min di binya mala me re bû. Xalê min Hec Xeno gelkî dilovan bû, gelkî ji bavê min hez dikir û pir dixwest lê guhdarî dikir, kêfa wî dihat. Ê carna bavê min serpêhatiya xwe digotin, mesela qala eskeriya xwe dikir, digot min li Kerkûkê eskerî kir. Cara dawîn wextê hatin min birin, Got ez kelep kelepçe kirim destê min girê dan û bi qerpûzê hespê ve qerpûsê ser zîn ve girê dan û got dan cirî dan. Wextê dan cirî da got bejna min ne pir dirêj bû got ez bi hewa diketim. Ya digot nigê min bi heja diketim. Eca digot nizanim çend qonaxa em çûn, çend şev û roja em çûn û li dîna em ca heftakê diman, li dîna du roja diman, li cîna qonaxê eskerî bûn dêmek. Got dawî dawî ji mir got a tê li vê derê eskerî bik. Ev der kwî derê? Got ev der jêr dibên Kerkûk. Hikmê Osmaniya de bû. Got, piştî wana çûn teslîmê yê nuh kirim, got yek hat, got çavê viya şîn in, neşînin nobetê, wî têxin nezaretê, ev ya wê bireve. Heman zeman got, wala ez xistim nezaretê, got belkî du meha ez nezaretê dimam. Got tu navê Hemûdê xalê min Recep ew jî hatî girtin û ew jî çavê wî şîn in, û ew jî xistine nezaretê, lê piştî nezareta wî qediyayê ew dane cê kîlerê, cê xwaringehê. Wesel goyê min jî wek hawê baweriya me min hat, got ez derxistim, got êdî ez derim nobetê, kar bi min dikin, got carekê tiving dan min, got her bêre nobeta senceqê. Ez çûm nobeta senceqê hatim cara din her wer ku cara dawîn ez çûm hey saeta mam. Îca digo meterê me avê ji eyarê gumgumoka bûn. Eyarê gumgumoka digo taybetiya wan ew bû Av tê di nedike, germ nedibû. Ew dera mintîqakî germ e. Werhasil got got vana ez ji bîra kirim, nema bi ser min ketine. Ez rabim herim. Wala min raşt divinga xwe û ez hatim. Ez hatim diyar kes raketî got ez ji razam. Got dî dîsa yek min radike got divê rab rab. Got kuro bi zimanekî dipeyivîn got digon hesta, birro, daniş. Got vê tavê me fam kir ke ev soranî ye. Tedî me zanibû, me bi xwe civatê jî zanibû zazakî heye û kurmancî heye. Lê bavê me îca digot soranî jî heye. Îca got ji min re got here, got min got ez naçim, ez hîn nehatim. Tê here û ez naçim, tê here û got me li hevdû da. Me li hevdû da got eskerê diketin orta me em ji hev kirin. Got ez rabûm bi xwe çep kir ez daketim xwaringehê. Got min dî xalê me Hemûdê Recep jî li wir. Xalo tu li vir çi dike? Wey Silo tu li vir çi dike? Got wele hal û mesela me ev e. Wele ê min jî hema bêje ev çend mehê me ez hatime lê ez xwaringehê de me. Got me rabû hevdu maçî kir û ser hev digiriyan. Got min got xalo wele ez ê birevim. Çawa birevim? Got min got ez nema karim. Ê got ez jî ji birevim. Got me rabû Tûrkê xwe tije kakil û gwîz û mewîj û tişt-miştê çerez û nan û gon bi rê ketin. Gon bi rê ketin berê me li bakur in. Yani li gorî me got em xwe li bayê kur digirin û got em carna em şaş dibin, car em vedigerin, em dipirsin ji xelkê yanî em îstiqameta xwe ji wan re dibêjin. Got were hasil em gelekî bi rê diman. Gelekî. Yani şixulê hefte. Got em hatin cîkî me dî yekî ban me kir got kuro hela werin vê derê hûn çi ne hûn çi kes in. Got em çûn me got wele em ticar in. Got kuro law derewa li min nekin hûn revoke ne hûn ji eskeriyê reviyane. De werin werin ba min rûnin got xwarin da me û got herin serê xwe jî bişo me serê xwe şişt. Û got, Herekê qatik cilê kurmancî, şal û şapik dan me. Û got, Ev der Cizîra Botayê diherin bi van cilal we bin ê revoke wê we bigirin. Lê ev cilê ge ez didim we li xwe kin, kes we nagire. Nizanin hûn revoke ne. Got, Min got, Wele madem ev der Cizîra Botayê, Ez dixwazim herim ser tirba Mem û Zîn. Got ez û xalê xwe çûn ser tirba Mem û Zîn. Wek bîrekê di erdê de bû, şikeftik di erdê de û ser devê wê giş gihayê kesk bû û la got mêşin derdiketin mêşê kesk wa mezin yanî ne wek mêşê nora gelkî mezin bû. Got wele me li wê derê dua mea kirin û got em bi rê ketin çend roja me Qonax kudan em gihan malê, xalê min çû qursê, ez jî hatim musîka, got nîvê şevê min ban ciya xwe kir, got min got yadê yadê derî veke, got bavê min berî ciya min got Silo Xwedê bik te vê carê eskerî xelas kir ha, got min got na wele babo ez reviyam. Wî ayî qala eskeriya xwe dikir. Îca bavê min meselê Binî Helalya digotin, behsa Ebû Zêdî Binî Helalya, Helalî û Bedran Selwanê Devan û Hesûna dozmama wî û Ebû Zêd xalê Bedran û çawa jêr direvîn û gelek çîrok digotin. Ez wê çayê zarok bûm bi rastî tiştê de binê tûrik dimayî ez ji wir dibêjim. Behsa zindaniyê xwe dikir. Digot ez heft cara ketime hefsê, tevayî li ser hev dû ez 14 sala min zindanî dîtiye. Îca dema di hefsê de bû xela hatibû, ferman hatibû, di wan de madin. Digot min fermana yekem dît. A Ermeniya 1863 vê dawiyê me me lêkolîn kir. Digot wê çayê ez heft heşt salî bûm. Digot fermana tu da ez zilamê mezin bûm. Digot fermana Ermeniya wextê li Goliyê rabû got Hisênê Qenco çû berê talan kir ew der talan kir. Digot Hisênê Qenco Kû der talan bikira, li vegerê dihat li newala musîka îstirehet dikir. Digot musîkî xalê min in. Got ji ber wî hawî gundê derdorê jî hevkî ji me dile pelikandin yanî şê xwe ji me netanîn got ji wî hawî me tehde li xelkê dikir. Got ez nizanim digot musîkî xalê min in lê em nizanin bi çi hawî em xalê wî bûn. Ê got gundê me jî ji xeynî pez rez hebû, darê hejîra hebûn, musîka benî çêdikirin, bastêq çêdikirin, hejîr hiş dikirin. Got Ahmedê Têlî maqûlê gund bû. Got her salê du bar hejîr û benî û bastêq û dims ji Hisênê Qenco re dişand. Got salkê Hisênê Qenco cewab jê re şand got ma xalo min qeheta min çi ye we îsal ji min re neşand. Na wele me ji te re şandiye. Got te bi kê re şandiye? Got me bi filan kes re şandiye. Ê filan kes rehma Xwedê lê be ez zanim kî ye. Na bavê min navê wî digot lê ez nabêjim. Got gotî xalo ji bon Xwedê te vê carê şand dîsa bi wê re bişîne. Wele dîsa bi wî re dişîne û viya wî bi deriyê hefsê bi hefsa wî hebû. Çend saetan dadiliqîne wî girê dide taliyê divê tu dua bik tu xalê min e. Kuro ma te ji min re bigota te yê benî û bastêqan banya. Te gota xwarzê genim û nîsk û ceh ji min re lazim e ne du bar min ê çar bar bida te. Ma dê çû emanetê min çûyî li beriya Mêrdînê ji xwe re genim û ceh guhertî û tu ji kesî re nabêje. Werhasil ew berda bû. Digot dema ez di hefsê de bûm xela hebû. Xela ki pir dijwar bû. Em dema hefsê bihêlin ez strankê ji wir bêjim, strana Swaro gi bavê min li ser Ismaîlê Eyo digot, lê hingî behsa serhildana Şêx Seîd jî kiribû. Wê dawiyê ez hatim derve Ewropa me ew stran ji nû di şîrove kir û ca li ser asasê melodiya wê stranê min gotinên din danîn xist hevkî rengê netewî yanî bîra netewî min xwest qeyd bikim. Xelkê eciband ez ê ana wê stranê ji wer bêjim. Hela hela hela. Halo hela swaro. Hela hela hela. Helo hela swaro. Swaro heyran qurban wezê şükran rezê oso ketê. Alo ser berjêrê. Swaro wa bavîra bazo sarê. Alo weke kêrê. Swaro xopanê gundê me ye musîka. Alo li nezêrê. Saro sala parva çaxa tê mal xwê mala min bû wezê bermaliya te bûm. Îsal a îsal berê te dane hepsixana Diyarbekira mal gwêra wezê bi tenê ma mil berê tu dîwarê xelkê. Alo yetam pêrê. Êrê hela hela alo hela sweru. Heyran qurban wezê berê xwe bidim qeza Qiziltepe Qosara rengîn. Alo li têlê xêm. Sar heyran qurban wezê herim Mêrdîna Xopan. Alo telefonê xêm. Saro wezê berê xwe bidim bajarê Paloyê cem Şêx Seîdê Kawa. Alo hawarê xêm. Êre bira devê hefsi xana Diyarbekira malik wêran veke kurê kurmanca siwarê mala bavê min rebenê. Alo bi efê xêm. Êre hela hela alo hela siwaro. Belê wek hûn jî zanin ev stran esas hezkiriya Smaîlê Eyo li ser wî çêkiriye dema navê wî û eskeriyê hatiye dûrik avîtin ser wî. Smaîlê Eyo ew jî ji gundikî Beriyê yî û gundê wan cîranê hev in û li ser wî stran gotiye. Lê dema ez zarok bûm bêrîvanê musîka jî digotin îca wan jî behsa him Smaîlê Eyo dikirin lê li ser zêde dikirin digot ez fikra rezê oso ketim wa ser berjêr û ava bîra bazo wekî kêrê û xopanê gundê musîka li nezêr e ew min xist lê zêde kir û mal xwê mala bavê min re binê û ew jî min li ser zêde kir. Û ez herim Qosara Rengîn û Mêrdîna Xopan. Îca dema dibê ez herim bajarê Paloyê ew bîra gi bavê min behsa Şêx Seîd dikir û digot ha Diyarbekir girt lê pêr nedomand bi ser neket. Yanî ew dema hat Diyarbekir zeft kir hef mev çi hebû teqandin vekirin. Çi mehkûmê de Kurd hebûn hemû dêmek berda bûn. Yanî ez wî sûretî dixwazim çêkim. Em bi vî awî em hatin dawiya vê xelekê jî. Niha bimînin di kêf û xweşiyê de bi xatirê we ez hêvîdar im me demek xweş bi hev re derbas kiribe.